Bi navê Xwedayê mezin em ê îşev behsa Leyletul Qedrê bikin, şeva bi qedir, şeva bi qîmet, 20 roj rojî derbas bû, Leyletul Qedir ew ê dest pê bike. Em dixwazin hinkî xêr û fedl û bereketa Leyletul Qedrê, Leyletul Qedir çi ye, em ê behsa wî bikin, gelo çima hewqa bi qedir û qîmet e, em dixwazin wiya ji birayê xwe re bêjin. Sûra Qedir jê re dibêjin Sûra Qedir, Sûretê Qedir. Ji ber ku ev sûre ji Leyletul Qedrê şeva bi rûmet behsê dike, navê wê danîne Sûra Qedir. Ev sûre li Mekkê daketiye, ev sûre ji şerefa şeva bi qedir behsê dike. Lewra hemiyê Quranê wê şevê daketiye asîman, asîmanê ewel û ji wir pê de ayet bi ayet daketiye. Hem di salê de Ew şev fereştehên Xuda yanê melaîketên Xuda dadikevin rûyê zemîn, çiqa ayeta Qur'ana pîroz hene, her ayet wexta hate xwarê ji xeyrî Cibraîl melaîketek pê re dadikeve rûyê zemîn. Çiqa ayet hene xweyê sirrekê ne, her ayet sirreka wî heye û her ayet şifreka wî heye, her ayet ji derdekî ji derdekî re derman e û şîfa ye. Bismillahirrahmanirrahim. Xwedayê mezin di Qur'ana pîroz de behsa Leyletul Qedrê ewha dibêje. Ez ê ayetê tevî bixweynim û paşikê mane kim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna enzelnahu fi leyletil qedr ve ma edraka ma leyletul qedr. Leyletul qedri xeyrun min elfi şehr. Tenezzelul melaiketu ve'r-ruhu fiha biizni rabbihim min kulli emr. Selamun hiye heta matla'il fecr. Sadaqallahul azim. Sûretê Qedir pênc ayet in Xweda ewha ferman dike û dibêje, Ey Muhammed! Bi rastî me wê pirtûka Quranê di şeva bi rûmet daxistiye. Ey Muhammed! Çi tiştî yan çi kesî bi te daye zanîn tu çi dizanî ev şeva bi rûmet çi ye? Şeva bi rûmet ji hezar mehî çêtir e. Hezar meh dike 84 sal û sê meh. Ji hezar mehî çêtir e û bi xêrtir e, gotiye. Bi rastî me wê pirtûkê daxistiye yanê bira tu kes, bira tu kes şubhe neke ku ev Quran hey ji bal me ye ne ne havila tu kesî ye. Bira bizanbin ku Quran ji ba me hatiye, kesî alîkariya me nekiriye. Lewra Xuda temamê Quranê di şeva Qedrê de ji Lewhul Mehfûsê daxistiye ezmanê ewel, Beytul Izze. Paşê fereşte Cibraîl bi hawayê îhtiyacî ayet ayet sûre sûre di 23 salan da daxistiye bal pêxemberê xwe Muhammed. Bernama her tiştî ewel li ba Xuda amade ye. Xuda dibêje Leyletul Qedr yanê şeva bi qedr û qîmet û bi rûmet. Lewra Xuda dibêje ew şev ji hezar mehên ku Leyletul Qedr tê de tune ve bi xêrtir e. Hezar mehê ku Leyletul Qedr tê de tune ve, şeva Leyletul Qedrê ji wî hezar mehî bi xêrtir e. Hem wê şevê fereştehên Xuda ji ezmana dadikevin rûyê zemîn, tedbîra kar û barên mirov dibînin. Xuda di serê sûra Duxan de dibêje, Inna enzelnahu fî leyletin mubareketin, Bi rastî me Quran di şevek bi xêr û bereket de daxistiye. Meqsed jê ew şev e ku fereşteyên Xuda dadikevin û bernama salekê ji bo mirov amade dikin. Xweda dîsa di serê sûra Duxan de dibêje, Fîha yufrequ kullu emrin hekîm, emren min îndîna înna kuna mursilîn. Di wê şevê de her kar û barê bi hîkmet ji hev xuya dibe. Ev jî bi ferman ji bal ji bal me çêdibe. Bi rastî em fereşteyên xwe dişînin bername didin amadekirin. Hem dibêjin di komalên berê Umetên berê de, Komala Îsraîliya de mirovekî qenc hebûye, hezar meh çek û sîlahê xwe dananiye û di riya Xwedê de ceng û xebat kiriye. Zilamek ji Îsraîliya cilê xwe yê herbê ji xwe dananiye, 84 sala di riya Xwedê de xebat kiriye. Pêxember, selatê Xweda lê bin û misilman hemû lê heyîrî ne. Resûlullah xwestiye sewab û mukafata mukafatek wisa mezin bibe nesîbê komela wî jî, a umeta wî jî. Lê mixabin umrê umeta wî gelek kurt e, têr nake. Aha Xuda ji wan re vê şevê îkram kiriye, ev şev di meha Remezanê de ye. Ewha Xuda dibêje, Şehru Remezanu lezî unzile fîhil Quran huden lînnas, Meha Remezanê. Ku Quran tê de daketiye ji bo mirov rehber û riya rast e. Pêxember selatê Xwedê lê bin di gelek hedîsên xwe de dibêje ew şev di meha Remezanê de ye di dehê dawî de lê tu kesek bi rastî nizane ku di kîjan şevê de ye. Şeva 21î, 23, 25, 27, 29 de ye. Rîwayetek behsê dike Resûlullah sallallahu aleyh ve sellem rûmet û şerefa vê mehê ewha beyan dike. Di Riyadussalihîn de dibêje, hedîsa 496, Çi kesê wê şevê rabe ji Xwedê re perestiyê bike, îbadet bike û bawer bike ku Xweda bi saya wê şevê sewab û mikafatek zêde bide û ew bi xwe jî li benda wê mikafatê be, benda wê mikafatê be, ji bal Xwedayê xwe gunehê wî yên berê hemû têne baxşandin. O Pêxember selatê Xweda lê min gotiye, Gelî komela min, gelî umeta min, hun di dehê deh rojên dawiya meha Remezanê de li şeva bi rûmet bigerin. Hem gotiye di şeva ferd de lê bigerin. Ku mijwara got 21, 23, 25, 27, 29 de lê bigerin. Ji bo vê şevê gelek rîwayetên zanayê Îslamê hene lê qerara zêde tir li ser dane li ser şeva 27 dane. Xuda wê şevê di nav şevên meha Remezanê de veşartiye da ku misilman zêdetir lê bigerin û pirtir bersiva perestiya Xudayê xwe bikin û pir sewaba wan zêde bibe û mezin bibe. Ulemaan gotine çima hatiye gotin Leyletul Qedir? Çimku Xuda Ezze Wecel ji salê heta salê di wê şevê de qedera mexlûqan li melaîketan daye zanîn ku rizqê wan û ecelê wan di çiqa çiqas bit wê ji wan re bête çêkirin û bête paykirin. Ji Enes hatiye rewayetkirin dibêje Pêxember gotiye Xuda şeva Leyletulqedrê daye ummeta min nedaye tu ummetê berê. Îbadet kurê Samet hatiye rewayetkirin Pêxember gotiye di dehê paşîn de Leyletulqedrê bigerin. Çi kesê ewê şevê bi zikr û taet derbas bike Xuda gunehê wî efû dike çi borî bin çi paş de bin. Hem zanibe ku Xuda xêrekî zaf mezin dide wan. Ji Wasilat hatiye rewayetkirin dibêje Pêxember selam gotiye, Şeva Leyletulqedrê şevek rohnî ye ne sar e ne germ e ne ewr e ne baran e ne ba ye ne stêrk tê de dixuricin. Nîşan û nîşana ewê rojê ye ku roj derdikeve û tîraja wê tune ye. Tenezelul melaiketu ve ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli emrin selamun hiye heta metla'il fecr. Wê şevê fereşte û ruh Cibraîl Emîn bi destûr û fermana Xwedayê xwe ji bo pêkanîna her kar û barên cîhanê dadikevin rûyê zemîn, Xweda di serê sûra Duxan de jî gotiye, Fiha yufrequ kullu emrin hekîm. Wê şevê her kar û barê bi hîkme ji hev xuya dibin. Ew şev heta şeveqê asanî û ewletî ye. Yan jî ew şev ji êvarê heta şeveqê fereşteyên Xuda li mirova selav dikin didin ku her aliyê cîhanê dibe selav. Meqsed ji ruh fereşte Cibraîl e. Xuda li pey navê melaîkete navê wî jî gotiye, qedrê wî bilind kiriye gotiye biîznî Rabbihim yanê fereşte û melaîket bi serê xwe danakevin rûyê zemîn bi fermana Xuda dadikevin û tedbîra kar û barê candewera dikin. Dibînin heta saleka dîtir. Gelî temaşevanan! Guhê xwe paş bidin şeva bi qedr û qîmet, şeva bi xêr û bêr, şeva Leyletulqedr di sala ji salê heta salê rizqê me ku dikeve mîda me dinivîsînin û ecelê me dinivîsînin. Û tedbîra kar û şixulê me dikin li ser rûyê zemîn. Çiqa mirov însan hebin, çiqas melaîket yên hebin, hewqas melaîketê Xuda dadikevin, hinek jî dibêjin zêdetir dadikevin rûyê erdê. Rehmê dikin li mirova, şefqet dikin. Dayika dayika çi dayik bin, çi çi dayik dibin bila bin rehmê dikine dilê wan. Evîndarî eşqê dikin dilê mirova ji bo ji hev hez bikin. Îsal heta sala din çiqas hêşînayî, baran, berf, zîpik, ba, Çiqa erdhej, zelzele, xela, germî, sermayî, tofan, bi serê mirovan çi nexweşînê umûmî çi ê ferdî min hemû bi qudreta Xwedayê Barî dinivîsînin. Yanê bi kurtahî ulema alema cina jî ew jî qeydê me ne û ji wan re jî ev xizmet tê kirin. Dayika Ayşe ji pêxemberê Xweda sual dike û dibe ya Resûlullah gelo ku ez wê şevê leqay şeva Leyletulqedrê bêm ez çi bêjim? Go bêje ya Rebî tu efwî, tu ji efwê hez dikî, tu min efw bikî. Ev dua Ayşe zaf muhîm e ku em ji xwe re bêjin. Îmamê Şafiî gotiye. Eger ewelê Remezanê roja yekşemê be yanê pazarê be û ya jî çarşemê ve Leyletulqedir dikeve şeva 29. Eger ewelê Remezanê sêşem be ya cum'e be Leyletulqedir dikeve şeva 27. Şikur ji Xwedê re îsal meha Remezanê serê wê sêşem bû ku Leyletulqedir dikeve 27. Eger ewelê Remezanê pêncşem be Leyletulqedir dikeve 25. Eger ewelê Remezanê roja sêşemê şembiyê be yanê sebtê ku jê din cumartesî Leyletulqedir dikeve 23. Eger ewelê Remezanê roja duşemê û Leyletulqedir dikeve 21. Her heftî rojê her heftî roja duşemê û roja êvara înê melaiket emelê me emelê me heftiyê dibin esmana bal Xuda Xudayê jûrî. 15 Şabanê û şeva Leyletulqedir emelê me salê fereşte melaiket dibin bal Xudayê mezin. Elametê Leyletulqedirê ev e yek dijî heye. Ew roj şeva ku Leyletulqedir be tesîra tîrêja rojê tune. Ji ber ku melaiket pirî dadikevine erdê, nûra melaiketa xelebetî li li rojê dike, nahêle germaya wê zêde tesîr merû bike. Guhdarên qedirgiran û û birayên delal. Hin jî bizanibin min tişta ji hewe re gotî min ji Qur'ana pîroz û ji hedîsê sehîh bijartiye. Min ji we min ji ber xwe û ji serê xwe negotiye. Bi dil û can pê bawer bin ku fayde bide me hemiya. Hin hemî bimînin di xêr û xweşiyê de û hin hemî emanetê Xuda bin, di şeva Leyletulqedrê de me jî ji ber duayê xwe bînin, me ji bîra nekin. Guhdarên delal. Leyletulqedr, leyl mana şevê ye, qedr jî bi rûmet, şeva bi qedr. Ew ê şeva bi qedr ku hat, heta hûn karin kesê ku îmkanê wî hebe, li mêja îşayê bi cemaet ji xwe re bikin û ranekevin tevî jin û zarokê xwe ji xwe re selewat, îbadet, zikir bikin, tefekur di mezinaya Xuda de bikin heta ku hûn li mêja sivê jî bi cemaet dikin. Ji ber ku pêxember gotiye ez gunahê wan ê ku li mêja îşayê û li mêja sibê bi cemaet bike şeva Leyletulqedrê de ez gunahê wan ê berê hemûşka efû dikim. Gelo Xwedayê mezin te ev nîmet me kiriye eceba salik din jî em ê bigihîjin Leyletulqedrê yan negihînin? Firsetek mezin e em bernedin. Firset hate ser merû gere merû pê gire bernede. Hîvîdar im ji Xweda ku ev lê şeva pîroz û mubarek ku bi ser me de hat, kesê ku di Facebooka min de ye, kesê ku ez bi WhatsAppê ji wan re dişînim, ev ê xizmetê ji birayê xwe yê misilman re dikim, hîvîdar im ku hûn wê şevê îhya bikin, wê şevê bi zikr û îbadet derbas bikin, ji jin û zarokê xwe re jî bêjin, ji keç û kur û bûkê xwe re jî bêjin, ji neviyê xwe re bêjin, bira her kes ew ê şevê hinkî xwe bêşînin. Eceba salê din em ê hebin ya tunebin, ji wê bonê ez sixî didim dibêjim wê şevê bernedin. Belkî heta salê din em mirin, êş û derd û belayê Xwedê Teala gelek in. Win hemî carek din bimînin di xêr û xweşiyê de, win hemî emanetê Xweda bin. Xweda me hemiya bigihîne şeva Leyletulqedrê. Xweda duayê me, xêr û sewabê me hemû Leyletulqedrê de bide qebûl kirin. Ya Rebî çiqa gunahê me, nebaşiyê me, pîsîtiyê me hebin tu wê şeva mibarek de tu bibexşînî û tu li me bibûrî, quweta me ji agirê cehnemê re tune Xwedayê min. Win hemî emanetê Xweda bin, hezînê Badikî, bajarê Bursa bi xatirê we.